Evar baş temaşevanên hêja em di bernamekî nû ya rûpelekî ji dîrokê de bi hev ne hêvî dikim ku em demekî baş bi hev derbas bikin. Mijara me vê xeleka bernamê Cemiyeta Tealiya Kurdistanê ye. Ew bi xwe emrê wê pir dirêj nîne lê berê bi rastî tesîrek pir mezin li ser dîroka miletê Kurd kiriye û encamê wê gelek girîng çêbûne. Em ê van tişta bi mêvanê xwe ezîz rêzdar Saîd Beroj lêkolîner û nivîskar kek Saîd te bi xêr hatî sersera serçavar hat. Nava xêrê davê serçava bo cenabê te û her wiha bo temaşevanên medya çarpelê, televizyona çarpelê dibêjim êvar baş û sersera serçavar. Kek Saîd aslında meriv dixwaze ku meriv vê pêvajoya ku vêga vê miletê Kurd tê da derbas dibe meriv biaxive lê belê ji ber ku bi rastî bernama me bernama dîrokê ye. Yani mijarên me mijarê dîrokî ne û bi rastî jî miletekî ku dîroka xwe nizanibe ew ê pir têkeve nav em babûkalê min digotin filan kes ket nav lema yani dikeve tiştê ku meriv naxwaze bibe dikeve nav wan Yani ji rêya giştî dikeve nav ewkê dikeve nav Parêz nav Parîz dikeve nav Lemûkema dikeve erê rêya xwe nadike yani herê rê winda dike îcar bi rastî nifşên meynû jî di wî warî da pir kêm in bi rastî hinek bizanîn dîroka miletê Kurd hanîn ji 1980 da heştê û dutiya û çara da dan dest pêkirin ev jî tiştek bi zanîne ez di wê baweriyê da me lê belê em li gora xwe li gor qeweta xwe em bi bernameyên bi vî rengî jî ve û ê kesên bîna cenabê te bi pirtûkan bi nivîsên xwe dixwazin dîroka miletê xwe raxin ber çavê miletê xwe ji ber wî xebatên cenabê te xebatên pîroz dibînin ez hêvî dikim ku ew xebat berdewam bikin em hêdî werin ser mijara xwe încar mijara me got Cemiyeta Tealiya Kurdistanê ye em hema dest pê bikin kek Saîd ev cemiyet dema ku hat damezrandin kengî hat damezrandin wexta hat damezrandin rewşa cîhanê çi bû cîhan di çi rewşê da derbas dibû û rojhilata navî û welatê me di çi rewşê da bû ez dixwazim ku tu hinekî wê rewşê bînî berçav. Spas dikim bêguman meseleyê dîrokî berfireh in lê bernameyê wisa da meriv nikare bi berfirehî basa van pêvajoya bike van bûyera bike û bi berfirehî pir alî basa bûyera bike kesayeta bike û wê demê bike lê bi kurtayî em karin bêjin dema ku yani ew pêvajoya ku Cemiyeta Tealiya Kurdistanê tê de hat damezrandin bi rastî ew pêvajo berdewamiya pêvajoya berê şer bû 1908 û nizanin yekemîn Cemiyeta Kurd ya legal hate damezrandin bi navê Cemiyeta Taawun û Terakkiya Kurd serokê wê cemiyetê zê Seyyid Abdulkadirê kurê Şêx Beydullahê Nehrî bû her wiha cîgirê wî Mihemed Emîn Begê Bedirxanî bû kurê Mîr Bedirxan bû ew cemiyet nêzîkî salekî xebat û faaliyetê xwe berdewam kirin
heman demî wê demî Cemiyeta Neşrî Marîfê Kurd jî hate damezrandin. Cemiyeta Neşrî Marîfê Kurd bêtir bi kar û barê xebatê kulturî perwerdeyî ziman re meşgûl bû. Di vê çerçeveyê de yekemîn dibistana ku bi Kurdî perwerdeyî dike 1910 weka bi navê dibistana meşrûtiyetê li İstanbolê hate damezrandin. Armanc ew bû ku ew xebatên bi vê rengî belav bibe gelek cî û bajar û bajaroka da dibistana vekin û xebatê kulturî Kurda berdewam bibe. Lê nêzîkî salekî ev xebat berdewam kirin. Cemiyeta Taawun û Terakî bi navê Rojnama Taawun û Terakîya Kurd rojnameyekî derxist. Ev rojname serhev ne hejmar çap bûn û piştî nêzîkî sal û nîvek şûnda hem cemiyet hate girtin hem rojname hate rawestandin. Piştî rawestandina girtina Cemiyeta Taawun û Terakîya Kurd û Cemiyeta Neşrî Cemiyeta Taawun û Terakîya Kurd sala 1912 li İstanbolê rêxistinekî din bi navê Cemiyeta Hêviya Talebeyên Kurd ew wê demê talebeyê Kurdî ku li İstanbolê dixwendin evan talebeya hatin berhev van xwendevana hatin berhev cemiyetekî 6 Hezîrana 1912 da damezrandin û ev her du cemiyet Cemiyeta Hêvî bi navê Rojî Kurd Hetawî Kurd du kovar belav kirin. Rojî Kurd 4 hejmar hate belav kirin. Piştî 4 hejmara weşana kovara Rojî Kurd hate rawestandin. Pey wî re bi navê Hetawî Kurd yani Hetawî Kurd hetav tav e yani bi soranî mana roj e. Ew jî heman manê de kovarekî din çap kirin. Ev kovar jî 10 hejmar hate belav kirin. Serê meha Temmûza 1914 da piştî belavkirina hejmara daha hûn dizanin ber bi nîvê Temmûzê şûnda şerê yekemînê dinyayê dest pê kir. Piştî ku şerê yekemînê dinyayê dest pê kir hemû faaliyetê çapemenî, kulturî, rêxistiniyê Kurda li İstanbolê hatin rawestandin. Kanûnekî seferberlîğê hate belav kirin. Li gor vê kanûnê gelek ciwan û xortê ku wê demê hebû ê Kurd jî nav da evan ciwana ji kar û barê wan girtin û xebatê wan jî dan rawestandin. Hemiya rêkirin cepha şer eniya şer yani şerê yekemînê cîhanê. Şerê yekemînê cîhanê 4 sal ajot bi rastî jî ew pêvajoya şer bo milletê Kurd netewa Kurd trajediyekî mezin e. Di vê pêvajoyê da qetlamekî pir mezin bi serê milletê Ermen ve hat û her wiha bi qasî qetlam û cenosîda Ermena milletê Kurd jî ew qas qetil bû lê bi piranî û giranî basa qetlama Ermena dibe lê ya milletê Kurd nabe. Di pêvajoya şerê yekemîn da nêzîkî 800,000 ta milyon û nîv bas dibe çavkaniyê cûr bi cûr da Kurd ji cî û warê xwe hatin kirin. Ev Kurdê ku ji cî û warê xwe hatin dûrxistin bi taybetî jî Kurdên herêma Serhedê ku bi Ûrûsa re wê demê şer hebû bi egera şer ev Kurd ji ciyê wan, malê wan, welatê wan, erdê wan hatin dûrxistin bo bajarê Rojavayê Tirkiyê. Ev Kurdê ku hatin dûrxistin bo bajarê Rojavayê Tirkiyê di gelek çavkaniyê cûr bi cûr da basa vana dibe. Hejmara ku tê gotin navbera 700 ta milyon û nîvekî Kurd ji cî û warê xwe hatine dûrxistin. Duî dema tehcîrkirina Kurda da nêzîkî ew Kurdê ku hatine tehcîrkirin
نیوێ وان درێدا ji ber rewşa hewayê birçîtî û nexweşî û sunguyê eskera hatine kuştin û nîvê din ancak gihîştine cîyo warê xwe. Yani ew tê vê wateyê ku nêzîkî 400-500 hezar Kurd di pêvajoya şerê yekemîn de ji dervayê cepha şer bi vî tehcîrê encama vê tehcîrê de hatine kuştin. Her wiha hûn dizanin ku 1915 jî ji xwe beriya tehcîrkirina Kurda tehcîra Ermena çêbû. Bo wî jî qasê 800 ta milyonekî Ermen bahsa tehcîrkirina Ermena tê kirin. Ew feleketa ku ji bi serê Ermena de hat em dikarin bêjin şiklekî wî jî bi serê Kurda ve hat. Dixwazim çend gotin ser tehcîrkirina qetilam û jenosîta Ermena bêjim ku wê demê ew jenosît îro jî do jî wê demê jî hineka dixwestin bixin ser pişta milletê Kurd pê bêîtibar bikin û tawanbar bikin lê çavkanî pir eşkerayî nîşan dide. Bi taybetî dixwazim çavkaniyekî balkêş bidim we Mewlanzade Rifat ku yek ji rojnamevanekî Kurdê wê demê ye xwe Kurdê Silêmanî ye. Em ê behsa Mewlanzade Rifat rojnamegeriya wê demê bikin keko. Kitêba xwe ya Türkiye İnkılabı'nın iç yüzü. Yani rûyê hundirînê İnkılaba Türkiye. Divê kitêba xwe da beşekî girîng balkêş ser tehcîra Ermena lê kiriye ku wê demê peyvên wek jenosîd tune bûn loma tehcîr hatiye bikaranîn. Dibêje ku ew qetlama Ermena bi rêya çeteyê ku di wê demê di hepsxanê da bûn. İttihat û Terakî 25,000 mahkum li hepsxanê da bûn. Ji vana bijartin nêzîkî 12,000 derxistin. Evana hînê serjêkirina însana kirin. Kuştina însana kirin. û ew qetlama mezin bi destê van çeteya çêbû her yek ew rêya tehcîrê ji xwe qanûn derxistin bi navê qanûna tehcîrê. Sê bend bû. İstikameta tehcîrkirina Ermena diyar bû. Di vê istikametê de ser ciyên neqebên teng û ciyên misait de evan çeteya bicî kirin. Evan çeteya bêguman ji hinek mahkumê Kurda, ji hinek serok eşîrê çavbirçiyê Kurda jî îstifade kirine lê bi rastî jî ew gunehê mezin ew barê giran bi destê van çeteya bi pêşengiya İttihat û Terakî hate kirin. Di encama 4 salê pêvajoya şerê cîhanê da İmparatoriya Osmanî alî dewletê ku cî girtin linik Avusturya, Macaristan û Almanyayê, İtalyayê cî girtibûn. Cephekî ne İtalyayê, Almanya, Avusturya, Macaristan cî girtin. Niyeta Tirkiye bû ku divê pêvajoya şerê yekemîn de ew erdê ku bela wenda kirine. Heta dawî yê şerê Balkana erdê ku wenda kirine paş ta bigirin û her wiha alîkariya aborî iktisadî ji Almana alîkariyek baş bigirin. Lê dawî ew şer bû sebebê bi dawî hatina jiyana İmparatoriya Osmanî bû sebebê qedandina İmparatoriya Osmanî. Ew peymana Mondrosê ku siyê meha de 1918 de hate imza kirin. Ew peyman dawî bi şeranîn piştî imzakirina vî peymanê pêlekî nû qonaxekî nû ya xebata kulturî û siyasî ya Kurda dest pê kiriye. Cemiyeta Taliya Kurdistanê divê konaxê de hatiye damezrandin. Belê. Gelo kengê û kadroyên ku vê cemiyetê ava kirin kî bû û li kur hat ava kirin? Cemiyeta Taliya Kurdistanê hevdeyê qanûna
اولا 1918 هاته دامزراندن Yani لێ me لازمە Mondros'e ne olsa bece me پشتی مۆندرۆسی مۆندرۆس ینی حفدە 37 ڕۆژ پشتی مۆندرۆسی مۆندرۆس سی مەها دەها چێبوو ئەو جەمێت مەها 11 چێبوو جەمێت حفدەی مەها 12 هاتە دامەزراندن لازمە بەریا دامەزراندنا جەمێتە تالیە کوردستانی ئەم باسا navê cemêtê ku wê demê hatin damezrandin basa wan bikin lewra cemêta pêşiya ku piştî peymana Mondrosê îmzekirina peymana Mondrosê hate damezrandin nêzîkî meh û nîvekî beriya cemêta taliya Kurdistanê Partiya Radikal Avama ku bi serokatiya Mewlanzade Rifat û cîgirê wî jî Mihemed Emîn Bedirxan bû hatibû damezrandin ew Partiya Radikal Avam 22 meha 1918 da hate damezrandin ew bernama xwe da ademî merkezî bûna coğrafya Osmanî esas girtibû û her wiha pêkanîna reforma mesela milletê din unsurê dinê nav Osmanî jî di çarçûva bernameyekî berfireyê ademê merkezî de li gor hejmar û serjimêriya eqliyatê nav Osmanî da bernamekî pêşkêş kiribûn li gor vê bernameyê em bêjin bajarê Diyarbekir eger sedî heştê Kurd bin sedî bîst milletê din bin rêveberiya bajarê Diyarbekir sedî heştê ji Kurda wê pêk bihata em bêjin li Wanê sedî şêst Kurd sedî çil Ermen bin sedî sî Ermen bin û yên milletê din gora rêjeya wan rêjeya serjimêriya wan wê rêveberiya bajar bihate tespît kirin li ser vî esasê Partiya Radikal Avamê hatibû ava kirin lê bi hewldanê serwer û şehîdên 1925 Seyid Abdulkadirê Nerî hewldanekî çê dike bi tevê hevalê xwe diçin serdana wan dikin dibêjin ji xwe em kê min hindikin İstanbulê kadroyê me jî kê min şertê mezê ne ew başin divê em hemû bi hevra kar bikin bi hevra xebat bikin ser vê hewldana Seyid Abdulkadir Partiya Radikal Avam yani serokê wî Mewlanzade Rifat cîgirê serok Mihemed Emîn Bedirxan jî tevlî avabûna cemêta taliya Kurdistanê dibin tevlî cemiyetê dibin bi vê awayî hevdeyê kanûna 1918 de cemiyeta taliya Kurdistanê tê damezrandin digel cemiyeta taliya Kurdistanê cemiyetê û partiyê ku wê demê hatine damezrandin ew cemiyeta taliya jinê Kurd rêxistinekî din e em karin bêjin evan rêxistina giş hevalbend û refîqê cemiyeta taliya Kurdistanê bû bin sîwana wî da bû digel cemiyeta taliya jinê Kurd bi navê Partiya Milletê Kurd rêxistinekî tê damezrandin bi navê Partiya Demokrata Kurd 1919 partiyekî legala din tê damezrandin her wiha bi navê cemiyeta neşrî Marîfa Kurd ku 1910 hatibû damezrandin beriya şer dubare xwe teze dike ew jî tê damezrandin her wiha cemiyeta hêvî ji nû ve teşkîlata xwe pêk tîne tê damezrandin û piştî ku cemiyeta taliya Kurdistanê nîvê sala 1920 da ji hev dibe bi navê cemiyeta teşkîlatî îçtimaiya Kurd bi serokatiya Mihemed Emîn Bedirxan cemiyetekî din tê damezrandin her wiha piştî girtina cemiyeta taliya Kurdistanê û cemiyetên din 1922
Cemiyeta İstiklal û İstihlasa Kurdistanê bi awakî illegal ve şartî li Erzeromê tê damezrandin dendika wî pêşî û piştî wê pêvajoyê zê Kurd giş derdora wê rêxistinê berhev dibin. Cemiyeta Taliya Kurdistanê ku em vegerin ser wî, Cemiyeta Taliya Kurdistanê di nîzamnameya xwe da armanca xwe bi vê awayî aniye ziman dibêje ji bo temînkirina menfiatên yanî berjewendiyên siyasî, îqtisadî, sosyal û her wiha dîrokî, ürfî û hukukî milleta Kurd bi navê Cemiyeta Taliya Kurdistanê cemiyetekî li Stenbolê hatiye damezrandin. Ew cemiyet dibêje dê bi cemiyetê dinê ku bi vî maqsedê cemiyetê milletê dinê ku bi vî maqsedê hatine damezrandin bi wana dê hevkarî bike û her wiha cemiyet ew ê hewl bide ku li Kurdistanê û gelek ciyê dinê ku Kurd hene şûbeyê cemiyetê bêne damezrandin. Damezrênerê cemiyetê, serokê cemiyetê, azayê desteya rêvebir kî bûn? Dixwazim basa wan bikim. Serokê cemiyetê Seyd Abdulkadirê kurê Şeyx Ubeydullahê Nehrî bû. Hûn zanin me dema basa Cemiyeta Taawun û Terakî kir 1908. Wê demê jî serokê wê cemiyetê Seyd Abdulkadir Efendî bû. Wekîlê yekemînê cemiyetê serok Mihemed Emîn Bedirxan bû. Wekîlê duyemînê serok Fuad Paşayê kurê Saîd Paşayê Silêmanî bû. Sekreterê giştî Hamdî Paşa bû. Muhasibê cemiyetê Seyd Abdullahê kurê Seyd Abdulkadir bû. Mîralay Xalîl Begê Dêrsimî aza bû, azayê desta rêvebir. Mehmed Alî Beg ji malnişîn ji Mîralayî ji Bedirxaniya aza bû. Mehmed Emîn Beg kaymakamê Teqawîdê malnişîn bû. Ji ulemayê Xoca Alî Efendî û her wiha Arwasîzade Mehmed Şefîk sernivîskarê Kovara Kurdistanê azayê cemiyetê bû. Babanzade Şükrî Beg sernivîskarê rojnameya tercümanê bû wê demê azayê Cemiyeta Taliya Kurdistanê bû. Babanzade Fuad Beg aza bû. Fethullah Beg ji ticara aza bû. Her wiha Doktor Mehmed Şükrî Sekban azayê yani endamê desteya rêvebira Cemiyeta Taliya Kurdistanê bûn. Digel van rêvebir û endamê desteya rêvebir kesayetê aktif em bêjin çalakên ku wê demê endamê Cemiyeta Taliya Kurdistanê bûn. Qedrî Cemîl Paşa di kitêba xwe ya Doza Kurdistanê da navê wan wiha rêz dike. Kamuran Alî Bedirxan, Necmeddîn Huseyniyê Kerkûkî, Reşîd Axayê serokê karkerên Kurd, Qazîzade Mustafa Şewqî Mehabatî, Mehmed Mihrî serokê Xwediyê Kovara Kurdistanê, Hemze Muksiyê mesul müdirê Kovara Jînê, Emîn Feyzî Beg, Menduş Selim Begê Wanî, Abdulwahid Berzencî, Doktor Hamid Şakir, Law Reşîd ku Kemal Fewzî ye, navê mehlasê Kemal Fewzî ye, Doktor Fuadê Çêrmokî, Doktor Fuad Berxo û Abdurrahman Rehmiyê Hekarî ya Mulkîzade Ezîz, Hîzanîzade Kemal Fewzî endamê çalak û navdarê cemiyetê bûn. Bêguman endamê cemiyetê gelek zêde bû. Li gor hinek çavkaniya navê 200 şexsiyetê navdarê Kurd tê hejmartin. Her wiha li gor rojnameyê wê demê ku bahs dikin nêzîkî 10,000 endamê Cemiyeta Taliya Kurdistanê hebûne. Bele. Ama ket bîra min te basa endama kir.
براستی مرب وقتا کو وان اندام هانه دنیره تبجی انسان و دمه ولات پرور و انسان لپش جواکا کرد بونه یعنی تب خاندانه تب جمالن خاندانن پاشان میرن سروک عشیرن علمانه سروک عشیرن علمانه روشنبیر مدرن تب هنه مرب کلین نره براستی انسانی لهنگ بونه دوی دما خدا ام وسا حساب بکن کو 100 سال 106 سال بری وان انسانی هانه جبو کو کرد yani تعالی بخو پیشکتنه نه وسا تعالی yani emkarın bejin cemiyeta peşkısına Kurdistan'ı navi Kurdiye din komela yani peşkısına Kurdistan'ı peşkısına millete Kurd u velate wana evan insanı hani hatine bahev u cemiyeteki avakirine mala wana vave beli em derbasi müjareke din disa mehneki basa Arman Cavana te de serida bas kiribu gelo çe xebat dan peşya xwe û çikirin hema ji rêzê dest pê bikin peşî em karin wisa rêz bikin çawa ku di nîzamnama cemiyetê de hatibû lêkirin hewl didan cemiyet navend li İstanbolê bû lê Kurdistan ji İstanbolê gelek dûr bû eger ew vücudê cemiyetê li Kurdistanê de ciyê xwe nebîne rêxistin nebe ew nebe İstanbolê tişê ku bikira kêm bû yek hewl didan ku şûbeyên xwe li Kurdistanê belav bikirin bi rêya şûbeyê xwe bigîjin Kurdistanê tenê İstanbolê nemîne xebata wan faaliyeta wan Dido hewldanê piştî şer ku mase hate damezrandin bi rêya dîplomatîk hevdîtinên bi mîsyonê dewletên biyanî ê li İstanbolê û ciyê din hevdîtin rêze hevdîtinên bi wan re bi taybetî beşdarbûna di konferansa sulhê ya Parîsê de konferansa aştiya Parîsê de ku vê ew maseyekî girîng bû di vê masê de pêvajoya piştî şer rewşa piştî şer hate nerixandin wê aştiya ku agirbesta ku hatibû kirin ew agirbest li ser masê wê çawa bê îfade kirin bazariya wî bû di vê pêvajoyê de Cemiyeta Taliya Kurdistanê bi navê milletê Kurd nûnerê xwe diyar kirin Şerîf Paşayê Kurd weka nûnerê Kurda hate hilbijartin hate bijartin ji alî Cemiyetê Talî Kurdistan ve Şerîf Paşa ser navê Kurda di konferansa aştiya Parîsê de beşdar bû metnekî pêşkêşê serokê wê demê Amerîkayê kir metnekî pêşkêşê komîta rêvebira konferansê kir di vî metnê de esas ew bû parastina yani tetbîkkirina prensîbên Wilson ji bo milletê Kurd jê tetbîkkirina prensîbê Wilson ji bo milletê Kurd jê ev hewayekî ew bi şoreşa Oktoberê li Rusyayê jî pêvajoyekî nû dest pê kiribû di vê pêvajoyê de hem şoreşa Bolşewîkan mafê çarenûsiya milletê anî milletan anî bo rojevê em jî serokê Amerîka wê demê Wilson mafê çarenûsiya milletên bindest anî bo rojevê Kurda û Cemiyeta Taliya Kurdistanê ser wî esasê ser wî bingehê hewldanê xwe kirin hewldanê dîplomatîk û siyasî û navnetewî kirin ew metnekî dirêj Şerîf Paşa pêşkêşê konferansê kiribû nûnerê Kurda wê demê ne tenê Şerîf Paşa bû
heyeteki Şeyh Mahmud Berzenci Başuri Kurdistan'ı du kesa pek hatibu ev heyet jî ve biçûna bigihîştana Şerîf Paşa hem wek nûnerê Kurdên Bakurê Kurdistanê hem jî wek nûnerê Kurdên Başûrê Kurdistanê bi hevra wê tevlî konferansa Parîsê bûne lê mixabin ew her du endamê ku Şeyh Mahmudê Berzencî rêkirin li Lübnanê pêşiya wan ji alî Fransıza ve hate girtin nehiştin ku ew nûnerê Kurd bigîjin Fransayê rê li wan hate birîn. Tenê kîma heyetekî ê ku şandibûn tespît kiribûn şandibûn ji bo piştgiriya Şerîf Paşa yek ji wan jî Süreyya Bedirxanê kurê Mihemed Emîn Bedirxan bû û her wiha çend kesê din jî Bakurê Kurdistanê wê demê destnîşan kiribû evana jî hinekî wan çûn gihîştin lê hinek negihîştin axir ew heyeta Kurd metnekî dûr û dirêj pêşkêşê cemiyetê kirin duyî metnê da vî daxwazê kirin bi kurtayî basa dîroka Kurdistanê sînorê Kurdistanê em bêjin dîroka kevnareya Kurdistanê têkiliya Kurd û Ermena dewlemendiya kultura Kurda û bindestbûna Kurdistanê milletê Kurd ew neheqiya ku di nava dîrokê de li Kurda hatiye kirin ew mağduriyeta ku dîrokê de Kurd rûbirûyê wî bûne di metna dûr û dirêj de basa wî dibe lê alî li ser mesela tetbîkkirina prensîbê wî son wiha tê gotin dibêje li gor prensîbên wî son mafê Kurda heye ku dewletekî azad û serbixwe damezrînin. Armanca esasiya Cemiyeta Taliya Kurdistanê jî ev bû ku bikare ji vê rewşa nû ya piştî şerê yekem îstifade bike û dewletekî serbixweya Kurdistanê damezrîne. Ev armanca cemiyetê bi awakî fermî tê pêşkêşkirin ji bo Cemiyeta Taliya Kurdistanê. Her wiha di hundir da bi nûnerê hikûmeta İstanbolê ra jî hevdîtin du sê cara têne bahev hevdîtin dikin. Wê demê jî hikûmeta İstanbolê hewl dide ku Kurda di nav xwe de bigire û pêşiya veqetanina Kurda bigire. Di vî çerçeveyê de çend car hevdîtinê wan dibin soz tê dayîn ku dibêjin em nav xwe de mesela xwe hal kin em bi hev rabin rojê tengin filan bi vê awayî Kurd jî bende werdimînin ku hin pêngav bêne avêtin lê temaşe dikin ku tu pêngavekî ji aliyê hikûmeta İstanbolê ve nayê avêtin ew sozê ku dane belê belê ew taktik ji berê da hatiye tetbîkkirin ji bo xapandina Kurda yani dibêjin em ê wîlayetê Kurda re waliyê Kurd bişînin tayin bikin Cemiyeta Taliya Kurdistan nûnerê wî jî dibêjin baş e eger hûn samimî ne hûn van gotarê xwe de bi samimî bin du bajara diyar dikin dibêjin ji bo Xarpêtê û ji bo Diyarbekirê du waliyê Kurd rêkin em bizanin ku niyeta we çareserkirina mesela Kurd e eger ku hûn dixwazin çareser bikin nexwe hûn dixwazin me bixapînin em vê yekî qebûl nakin û bi vê awayî ne waliyê Kurd ne em bêjin kadrê bilind alî emnî de alî askerî de ji alî Kurdan ve kes nayê tayin kirin û piştî ku hukma Mustafa Kemal li Herêmê zêde dibe piştî kongreya Erzerûm û Sêwasê û qewet dibe ji xwe ji wê demê şûnda dest pê dike şûbeyê Cemiyeta Taliya Kurdistanê ku hene vana jî tê girtin. Yani me bi vê awayî basa Kurta basa hewldanê cemiyetê kirin lê ne tenê ew bû Cemiyeta Taliya Kurdistanê faaliyetekî wê girîngê din jî ew koçberê Kurdê ku ew mihacîrê Kurdê ku di pêvajoya şerê yekemîn de hatibûn koçberkirin ji bo rojavayê Tirkiye yani vegerandina wan
piştgirîkirina wan û her wiha ji bo ku ji derdê wan re ji daxwazê wan re ji meseleyê wan re bibin tercüman Cemiyeta Taliya Kurdistanê û ew weşanê ku bi cemiyetê ve girêdayî nêzîkî cemiyetê têne belavkirin evana giş qeweta xwe dabûn ser ew nêzîkî 700-800 hezar Kurd hatibû tecîr kirin nîvê wan rêda miribûn ji ber nexweşiyê ji ber birçîbûnê ji ber rewşa hewayî ji ber zixt û zordarî û îşkenca cendirmeya wê demê nîvê wan ji xwe miribû ew nîvê mayî ku li van bajara perîşan bûbû û di halekî rewşekî gelek xirab de birçî bû her gav dibêje nameyê wan ji bo navenda Cemiyeta Taliya Kurdistanê ji bo kovara Kurdistanê ji bo kovara jîn ji bo rojnameya serbestî ku bi girêdayî Cemiyeta Taliya Kurdistanê weşan dikirin nameyê wan dihatin me re kezeba me dişewitandin di vî çarçoveyê de ew name didan Cemiyeta Taliya Kurdistanê rêveberê Cemiyeta Taliya Kurdistanê gelek hewl didan ku ew rewşa wan baş be rewşa wan mihacîrê Kurd baş be û evana bê vegeranin lê em wî zanin ku gelek dokumentê veşartî telgrafnameyê bi şîfreyê ku wê demê hatine şandin em dema ku bala xwe bidin van telgrafnameya ku du çavkaniyê girîng ez karim bo we bêjim yek kitêba ew kitêba Fuat Dündar yani modern Türkiye'nin şifresi û her wiha kitêbekî wî din jî heye bi navê İttihat Terakî'nin etnisîte yani İttihat Terakî etnisîte modern û tecîrkirina milletê Müslüman û her wiha kitêba Sinan Hakan ku ew şifreyê Kek Said te basa milletê Müslüman kir hema dûr da ez tiştekî bînim bîra te temaşevanekî me rêzdar nivîskar Kemal Tolan gotiye ez dixwazim bixwînim ji te re ji bo ku tu bi hevokek di hevoka behs bikî divê êvar bi xêr spas Kek Said ku te bal berda ser qetliama Ermenan û Kurdan lê bi dîtina min diviya bû cenabê te bigotina pirraniya wan Kurdan jî êzdî bûn silav û o serkeftî bin wî tîne bîra me min jî dît min got wela ez ê biyanê ji te ra neka Kemal Tolan ew zane yani tiştê ku hatiye serê milletê Kurd em êzidiya Kurdê resen qebûl dikin yani ew tiştê ku hatiye serê milletê Kurd em giş bi hev re ew dikin em nabêjin êde ev Kurdê êzidî bûn ew Kurdê Elewî bûn ew Kurdê yaresan bûn ew Kurdê çi bûn em êde vana ji hev nakin bêguman ew xezeba ku serê Kurdê êzidî jî hatiye ew serê me ve hatiye ew em in ji ber wî yekê dema ku ez basa vê yekê dikim ne ku ez wî ji bîr dikim ji xwe ew nav vî xezebê de ye nav vî trajediyê de ye em spas dikin bo bîrxistineke Kemal yani di vî çerçeveyê de ew kitêba Sinan Hakan ku ew şîfreyê ew telgrafê bi şîfre giş de şîfre kirine belav kirine di wê derê de gelek bi eşkereyê ku bixwazin serî lêdin gelek bi eşkere evan şîfreyên ku hatine rêkirin mesela dibêjin ku ew Kurdê ku ji vir hatine dûrxistin û berê wan dane wîlayetê Anatolyayê aliyê Tirka dibêje van Kurda li wisa belav bikin ku bila nüfusa wan li herêmekî ji sedî 5 an 10 derbas neke serokê wan ji wan veqetînin û bela wela bikin bila neyin berhev û her wiha dibêje vegerandina wan
بو vegerandina wan qet ne caiz e ku hûn wan vegerînin bi awa ki ji walî wê demê ra ji wan wîlayeta ra rê kiriye dibêje ku rêyekî bibînin ew milkê ku ji Ermena mane ser vana par vekin ew emlakê metrûke dibêjin ji vî emlakê bi buhayekî hindik û ser vana par vekin nehêlin birav ve negerin ser erdê xwe milletekî ji erdê xwe bê veqetandin dawa erd nikare bike tu nîvê İstanbolê jî bikî Kurd sisiya çara sisê İstanbolê jî Kurd be İstanbol nabe Kurdistan ji ber wê yekî ji wê demê de îtihatçiya mühendîsiyekî sosyala pir baş kiriye xwestine Kurdistan bê Kurda bihêlin Kurda ji cî û erdê wan bikin warê wan bikin Cemiyeta Taliya Kurdistanê jî bi hewldanekî gelek zêde hewl daye ku bibe tercümanê derdê van muhacirê Kurd û her wiha ji bo vegerandina wan di nezera hikûmeta wê demê ya İstanbolê de gelek hewldanê wan çêbûne biryar girtine ji bo piştgirîkirina zarok û jinê ku sêvî mane bêxweyî mane li gihîştine ta İstanbolê ji bo wan cî û warekî çêke û her wiha vanan ra kar bibîne da ku karbin jiyana xwe berdewam bikin di vî çerçeveyê de gotina em ê yurdekî vekin yanî nivîsgehekî vekin ji bo van zaroka lê beriya ku ev programekî bernamekî dûr û dirêj e lê beriya wî em ew zarokê ku me dane hev em her yek vana belav bikin cem malbatê Kurdê ku İstanbolê ne rewşa wan misayîd e li mala wan bicî bikin destpêkê wî dikin û dibêjin bi armanca me ew e ku em bo van zaroka yurdekî saziyekî çê bikin ku da berdewamî karbe piştgiriya wan û yê din bike ev jî faaliyetekî dinê Cemiyeta Taliya Kurdistanê girîng bû faaliyetekî dinê Cemiyeta Taliya Kurdistanê jî ez dixwazim divir da tê kevim nabê ji ber ku dema me tespît kiriye ez dixwazim ku tu li ser fealiyeta wanî rêxistinî bisekinî ji ber ku hinek dibêjin ku Cemiyeta Taliya Kurdistanê bi tenê li İstanbolê faaliyetê şandaye gelo ev ya çiqa rast e û şaxên wanî cemiyetê li kîjan bajarên Kurdistanê hatine avakirin û bajarên dinê jî ê ku Tirknîşînin jî belê bêguman ew nezanîna dîrokê ye mixabin gelek cara hinek dervayê Kurda bi navê Kurda li ser dîroka Kurda û hinek tişt divêjin davêjin meydanê û gelek Kurdê me jî bi wî digirin û dimeşin ew xeletiya meşhûra ku aleyhê wan de ne rast e ne durist e ew nav Kurda da dibe weka rastiyekî berdewam dike ji dev derbasê ji nesil derbasê neslekî din dibe û daîm ew xeletê meşhûr dibe ez vê yekê bêjim belê Cemiyeta Taliya Kurdistanê İstanbolê hate damezrandin navenda wî İstanbol bû lê Cemiyeta Taliya Kurdistanê emrê wî gelek Kurd bû ne dirêj bû 2 sal jî berdewam nekir nav 2 sala da nav yanî sal û nîvekî de cemiyet li Kurdistanê 19 şûbe vekirin a cenabê tev xwe jî nav partiyekî siyasî de dixebite îro em 106 sal piştî damezrandina Cemiyeta Taliya Kurdistanê bas dikin partiyekî me îro rêxistinekî îro çêbe di nav sal û nîvekî de ya partiya herî qiras e 19 şûbeya li Kurdistanê kare saz bike bi şertê wê demê de Cemiyeta Taliya Kurdistanê 19 şûbe li Kurdistanê saz kirin
جخو هم حکومت استانبولی هم جی کمالیستا دیتن کو جمعیت تعالیه کردستانی لکردستان شاغ دبه بلاو دبه برفره دبه ریخستن دبه اوی یکی گلک وان ترسان زو بزو هم حکومت استانبولی هم حکومت هیئت تمثیلیه مصطفی کمال به هفکاری جمعیت تعالیه کردستانی گرتن gelek şubeyi wî ku hatibûn damezranin ji şubeya dest pêkirin navçend mehada û heta navenda İstanbolê jî hate girtin ta ku cemiyet ji xwe 1920 adara 1920 bi hewldanê ewkê jî cemiyet parçe bû ji hev bû ew jî problemekî din e lê ew ciyê ku cemiyeta Taliya Kurdistanê şaxê wî şubeyê wî hatibû damezrandin nivîskarekî kovara jînê hejmar 36 ta dibêje ku ew yani sernivîsekî bi navê Kurdistan Talî Cemiyetlerî niçin sed olunmuştur? Yani niçin kapatılmıştır? Çima hatine girtin? Şube-i Cemiyet-i Taliye Kurdistan'ı çima hatine girtin? Basa wî dike li wê derê dibêje 19 şube-i me li Kurdistan'ı çima hatine girtin rêz dike. Sebebi wî ez ê basa wî bikim lê beriya wî dixwazim li kîjan dera, li kîjan bajara Cemiyet-i Taliye Kurdistan'ı bi taybet ez dixwazim ku cenabê te şaxa Diyarbekir hinekî li serê bisekine. Belê şaxa Cemiyet-i Taliye Kurdistan'ı yani şuba Diyarbekir 6 Haziran 1919 hatiye damezrandin rêveberiya cemiyetê şaxa Diyarbekir ji Kasım Begî mala Cemil Paşa Ganîzade Doktor Cevdet Bek Cercizade Kerim Hoca Hamdi Efendi Ömer Fikri o Ekrem mala Cemil Paşa evana desteya rêveberina şuba Cemiyet-i Taliye Kurdistanê bûn serokê şubeyê Kasım Begê mala Cemil Paşa bûn her wiha endamê aktivê nav Cemiyet-i Taliye Kurdistanê ê Diyarbekirê kar dikirin Doktor Fuat Bek bû Avukat Mehmet Efendi yani meşhura bi navê Bavê Tujo Feyzi Efendizade Mehmet Efendi Mîrî Katibzade Cemil Bek ku paşê paşnavê ewkê girtin çi bo Orhan Asena ka bavê Orhan Asena paşnavê Asena dan wan o her wiha Ali Efendi Liceyî evana endamê aktifê şuba Cemiyet-i Taliye Kurdistanê Diyarbekirê bûn. Mustafa Kemal dema ku li Samsunê telgrafekî ji Mustafa Begê mala Cemil Paşa ra rê dike. Dibêje ciwan wê derê hewldanê wan hene ez zanim hewldanê wan baş e bêguman em îro rojê teng dane lê lazim e em bi hevra kar bikin em bi hevra xebat bikin Mustafa Kemal beriya ku salê pêvajoya şerê yekemîn de li Diyarbekir mabû Silîva mabû li wê demê ê malbatê giragirê Kurda nas kiribû ji mana yek jî Mustafayê mala Cemil Paşa bû nas kiribû o teklî wanê şaxsiye bû telgrafekî rê dike lê dibêje em hêvî dikin ku ciwan xwe ji me neqetînin em bi hevra kar bikin û em bi hevra dema ku me dijmin ji welatê xwe derxistin em ê dewletekî çêkin bi hevra têde temsîla me her du aliya bike hemû anasirê İslamî bike yani hemû unsurê İslamî bike bi tiştekî wisa tê lê paşî zê ew têkilî berdewam dike lê axir Mustafayê mala Cemil Paşa
ji alî Mustafa Kemal ve bi van gotinê xweş têne xapandin. Ji ber wê yekê Ekrem Cemîl Paşa di xatirata xwe de dibêje wî Mustafayê behsa Mustafa Kemal dike. Vî Mustafa yani Mustafayê me kalekê apê me dibêje xapand û kişan aliyê xwe bi vê awayê xebat çêdibe. Li Diyarbekir ew încar ew kawana teşkîlata Kemalîst tê avakirin ne? Belê belê teşkîlata İttihat Terakî cemiyetî jî wê derê ye û her wiha cemiyeta ew kê cemiyeta hukukî müdafaya şarqî jî heye. Dixwazin Kurda bikişînin bi tev nav vî cemiyetê lê Kurd vê yekî red dikin. Bi vê awayî ew li gor Kadrî Cemîl Paşa ku nivîsandiye kitêba xwe ya Doza Kurdistanê dibêje nêzîkî 1000 endamê me. Di çavkaniyê din de behsa 3000 endama dike. Dibêje me bi komekî gelek qelebalix wek mîtîngekî me vekirina Şûba Diyarbekirê kir û her wiha me rêvebirê eskerî milkî wê demê jî dawetê vekirinê kirin. Bi vê awayî yekemîn şûbeya Diyarbekir 3000 yan jî 1000 di wê demê de 1000 endam bûn. 1000 endam bûn. De 1000 kes dema ku şûbe vebûye beşdarê vekirina şûbê bûne. Yani ez divêm pir ew piştî wî eyvallah ew bixwe nüfusa Diyarbekirî wê demê bi rastî karekî pir mezin kirine. Belê yani ew çavkanî ew in lazim e em tiştî ku hatiye gotin em ê vana bînin ziman. Ya din li Erebgîra Meletê şûbeya Cemiyeta Taliya Kurdistanê bi serokatiya reîsê eşîreta Etman Betal Beyzade Xulîsî Efendî hatiye damezrandin. Piştî wî li Elazizê 21 Nîsana 1919 bi serokatiya Mihemed Abdullah Cevdet yani kurê Abdullah Cevdet şûbeya Cemiyeta Taliya Kurdistanê ya Elazizê hatiye damezrandin. Piştî wî Dêrsimê şûbeya Cemiyeta Taliya Kurdistanê hatiye damezrandin. Li ji wê şûna şûbeya pênca li Adîyamanê Semsûrê Kahtayê hatiye damezrandin. Bi serokatiya reîsê eşîreta Reşwan Hesen Begzade Hacî Bedir Ağa hatiye damezrandin. Şûbeya Cemiyeta Taliya Kurdistanê. Kerem ke. Piştî te behsa Hacî Bedir kir ez dixwazim ku mesela Bînbaşî Noel û waliyê Xarpêtê û hatina wî û bi Hacî Bedir ra hevdîtin û vesaire ti hinekî behsa wî jî ji me re bikî. Bêguman ew gelek çîrokek dirêj e ama bi kurtasî Bînbaşî Noel ji alî komisyona konferansa sulhê ya Parîsê konferansa aştiya Parîsê ji alî komisyonê ve hatibû wezîfedarkirin hûn dizanin problemekî wê demê li rojevê da problemekî girîng mesela Ermenistan û Kurdistanê bû. Ev mesela di navbera Kurd û Ermena da bi awakî pir germ dihat münaqeşe kirin û yek ji meseleya rojeva konferansê bû ji bo îddiayê Ermena konferansê xwestin çend herêma çend wezîfedara rêkin nüfusa wê herêmê ya nüfusa Kurd û Ermena tespît bikin. Noel ji van wezîfedara yek bû tê İstanbolê diçe ji hikûmeta İstanbolê wesîqayekî bo seyhatê digire û piştî ku wesîqa digire diçe Cemiyeta Taliya Kurdistanê dibêje way wezîfekî wisa dana me ez dixwazim ji cemiyetê hûn jê bi me re bin em merin Kurdistanê ji bo tespîtkirina nüfusa ew ki Noel Cemiyeta Taliya Kurdistanê dixwaze ku
محمد امین بدرخان آن سید عبدالقادر او دبیجن هاتنا ما نممکنه لی ام جوانا بتراریکن کی پیراریدکن کاموران بدرخان جلادت بدرخان او هر وها اوک حکاری من ناوی ویج بیر کرد از بیجم اوانا پیراج استانبول ریدکن تی حلب دماکو حلب تکلی وان به اکرم میمال جمیل پاشا را چه دبه اکرم جی تبلی وان دبه دو سه کس هرس و ترجمان نوال سلیمانی جی پیرانه سر هفت هشت هز کومکی ل حلبی دکون باکوری کردستانی لسر انتابه اوی سینور مراشتین حتی ملاتی جبو تثبیت کرنا نفوسا کرده دما کو اول ملاتینا مصطفی کمال جبر کو جوی هولدان گلک عجز دبه او دبیجه کو او چاپمنیا و دمیا ترکی دبیجه نوال آمدکاری سرلدانه کی کرد که بتوی هنه کرده لیو تشکی نراست بو حتی وی دمی شاپمنیا ترک دبیجه مولانزاده رفاسی دناوی کومیده لی براستی مولانزاده رفات ناو کومیده نبو استانبولش دنکد دما کو اف کوم تین ملاتی وی دمی تصرف ملاتی جمالا بدرخانیا بو میوانی وینه کارو خبات خود که مصطفی کمال بریا عسکری حریمی او والی خارپوتی دخوازه وانا بگره آنجی بترسینه جهرمی بقورینه کومکی اسکر آمده دکن جبو کج خارپیتی هرن ملاتی وانا بگرن او تلغراف بریا کو اسکر ورن دگیجه تلغراف خانه ده دگیجه بردستی کرده که او کرد هیئت آگادار دکد ویجه حال و مسئله وسا او دخوازن و بگرن اوانا آمده کاری خود دکن دبیجن ام نهاتنه بو شر ام هاتنه بو تثبیت کرنا نفوسا کرد و ارمنا ام شر نکن پاشتا بزورن دما کو پاشتا دزورن هر وها بدر آغا بخوشی آگادار دکن دما کو چونه وی داره بونا میوانه وی ام ناس کرنه خبر دشینن وی را دبیجن تنگاسی کی وها هیه آلیکاریا مبکه اسکر کتیه دومه او دما جملاتی دردکمن برا ملاتی و ادین سمسوری دا کومکی جه اشیره رشوان مروی بدر آغا تین دیگیجن وان چواکو اسکری کو دوان کتیه میزه دکن شروان اشیره رشوان و بدر آغا جهاتن او ایده پاشتا دزورن دچن او جی تین ناوا وان و پاشی بالیکاریا وان جو کی درباسی بنخطی دبن والی العزیزی امبیجن علی غالب جی وی دمی او جی دلیستا مروی حکومت استانبولیه دلیستا مصطفی کمال ده مصطفی کمال دخوازه وی جی جوی داری بقونه گفلی دخواه دبیجه او پیچی وی دناوی او کدایه آمدکاریه کی سرلدانا کرده دکن تشتی وسا دبیجن اصل اوانا گش درون و حتی دما کو پاشتا دزورن چند اسکر ازی اسیر دگرن چکی وان جوان دگرن دا کو سری وان نبن بلاش نبن سبب شرکی بفی اوای دزورن تین ام وگرن بله کک سعید سر شوبه بریا کو ام وگرن بریا کو ام وگرن سر وان شاخین هی لی بکرتی ده هم بحثا از وگا به جناب طرف بخوینم برادر کی تشتک پرسیه گرچه مجارا منه اول لی پشتی کو مسئله بو مثلا ارمنا و کردا و کی پر و کی هندکه و فلان و بیبان از اوی پرسه جیجته بکم و مثلا شاخاجی تزو بقدینی جبر کو ساعته کی ما باید تمام بو هی ما بحثا چاپمنیه جی نکریه چاپمنیه وی دمه ده چه آستیدا بو ام گره هنکی بحثا وی جی بکن
رێزدار وەلات نەهری dibêje gelo hewlên zilhêzan bo damezrandina Ermenistana mezin ku beşek zêde ji axa Kurdistanê jî ji xwe digirt rê li serxwebûna Kurdistanê negirt dibe ku Kurd ji ber wan sedeman neçar mabin digel Tirkan hevpeymaniyê çêkiribin. Ez bersivekî Mevlanzade Rifat got gotinekî Mevlanzade Rifat heye serveyekî ez wî gotinê bêjim bersive wê ji kek Welat Nehrî re Mevlanzade Rifat dibêje çavbircîtiya Ermena hem serê wan xwar hem serê me xwar. Ber spas Ne bes bes erê yani bêguman ew îdayê Ermena nelcî bû em xera kirin. Erê O piştî em bêjin şûba Qahtayê li Sêrtê bi serokatiya kevne parlamenterê Sêrtê Abdurezaq Beg Gulana 1919 li Sêrtê şûbeyekî Cemiyeta Taliya Kurdistanê tê avakirin. Her wiha li Mardînê Bitlisê Wanê Cemiyetê Şûbeyê Taliya Kurdistanê hatiye vekirin an jî xebatê bo vekirinê hebûye em vê yekê ji ku hîn dibin Hemze Begê Muksî wezîfedara ji bo vekirin û rêxistinekirina şûbeyê Cemiyeta Taliya Kurdistanê li Herêm li Mardînê tê girtin dema ku dixebite polîsê wê demê rapora ku girtine dibêjin di çanteyê wî de mora şûbeya Mêrdînê mora şûbeya Bitlisê û mora şûbeya Wanê a Cemiyeta Taliya Kurdistanê hebe hebûye ew jî derketine nexwe em ji vê yekê fêr dibin ku li Mêrdînê jî Bitlisê jî û her wiha li Wanê jî xebatê vekirina şûbeyê hebûye an jî şûbe vebûne ew morê wan Hemze Muksî wê bîne tesîmê wan bike. Piştî wî li Xerza Hezîrana 1919 li Xerza şûbeyekî Cemiyeta Taliya Kurdistanê hatiye vekirin ji bo vekirinê ew têlgrafa ku ji Cemiyeta Taliya Kurdistanê hatiye şandin dibêje yani desteya Rêvebir Şeyx Mehmûd Reîsê Eşîra Milgar Cemîl Reîsê Eşîra Bobasî İsmail Reîsê Eşîra Tağ Mehmed Ali Babosî Mehmed Ali navê van çar kesa derbas dibe ji bo şûbeya Xerza û her wiha li Paloyê şûbeyekî Cemiyeta Taliya Kurdistanê vebûye em vê yekê dubare ji têlgrafa ku Kovara Kurdistanê re hatiye şandin ku Kovara Kurdistan bi serokatiya Mihemed Mihîrî dihat belavkirin bi serokî imtiyazê wî yani xwedî wî Mihemed Mihîrî bû organekî girêdayî Cemiyeta Taliya Kurdistanê bû 19 Temmûz 1919 têlgrafekî hatiye şandin li gor vê têlgrafê li Paloyê jî xebat Cemiyeta Taliya Kurdistanê hatiye vekirin. Her wiha li Sîwasê Zara Umraniyayê vê herêmê şûbeyekî Cemiyeta Taliya Kurdistanê 30 Hezîrana 1919 da hatiye vekirin serokê vê şûbeyê Elîşêr Efendî Qoşgirîzade ye. Piştî wî li Vartoyê şûbeyekî din ya Cemiyeta Taliya Kurdistanê hatiye vekirin li gor têlgrafa ku ji Kovara Kurdistanê re hatiye şandin 19 Temmûz 1919 da li Vartoyê şûbeyekî Cemiyetê hatiye vekirin her wiha xebat berdewam dike li qeza û ciyên der û dora Vartoyê jî serhedê ciyê din jî şûbeyê Wanê şûbe werin vekirin xebatê wî jî hene. Li gor Mihemed Emîn Severê Birazê Xalid Begê Cibrî serokê şûbeya Vartoyê an jî cîgirê serokê wî Yusuf Efendî bûye yani Yusufê Hecî Keke bûye. Piştî şûbeya Vartoyê li Erzûm Xinisê şûbeyekî Cemiyeta Taliya Kurdistanê hatiye vekirin em vê yekê jî ji
تلغرافا ku hejmara sêzdeya Kovara Kurdistanê da hatiye rêkirin dibêje ji Xinûsê şûbeyekî Cemiyeta Taliya Kurdistanê hatiye vekirin. Her wiha em ji Tarık Zafer Tuna'ya dîroksan Tarık Zafer Tuna'ya hîn dibin ku ji rojnameya Ferdaya Ali İlmî neqil dike hejmara 140 dibêje ku şûbeyekî Cemiyeta Talî jî li Edenê vebûye. û her wiha li Tarsûsê jî şûbeyekî Dostaniya Kurd û Tirka hatiye damezrandin. Pirsa wî jî tê kirin gelo dibêjin ew şûbe kî damezrandiye ê ku damezrandine kî ne? Bi vê hevayê em karin basa 19 şûbeyên Cemiyeta Taliya Kurdistanê bikin. Ez dubare vegerim Kovara jîn hejmar 36 Kürt Cemiyeti, Kürdistan Tali Cemiyeti niçin sededilmiş, şubeleri niçin sededilmiş? Çima hatine girtin? Pirsa nivîskar ev nivîskar dibêje ku di bersiva xwe da ew pirs ji wezîrê navxweyê wê demê dike. Dibêje ma ji xeynê Cemiyeta Taliya Kurdistanê Cemiyetê milletê din tune bû. Me nebihîstiye Cemiyetê din hatine girtin. Bo çi dibêje Cemiyeta Taliya Kurdistanê hatiye girtin? Dibêje şûbeyê Cemiyeta Taliya Kurdistanê tê girtin. Em merkezê dane. Şûbe tê girtin merkeza Cemiyetê çima nayê girtin? Şûbeyê wî tê girtin. Ew zane ku armanj ew e ku rêxistina Kurdistanê bêşikestin. İstanbul bin destê wan da ye. Dawî nivîskar tîne vê yekê, tîne ser vê dibêje ez bêjim şûbeyê Cemiyeta Taliya Kurdistanê çima hatine girtin. Dibêje ji be ku ew Cemiyeta Kurda ye şûbeyê wî têne girtin, şûbeyê wî hatine girtin. Hikûmetê berê jî îro jî tehamül li Kurdan nekirine nakin. Ji ber vê yekê Cemiyeta me tê girtin û şûbeyê wî têne girtin. û bi vê hewayê em zanin xebata Cemiyeta Taliya Kurdistanê heta nîvê 1920 dewam dike. Meha Adara 1920 da ji alîkî cemiyet şûbeyê wî tê girtin. Ji aliyê din ve jî cemiyet nava xwe da bi egera daxuyaniyekî Seyyid Abdulkadir Efendî ku daxwaza otonomî kiriye ji bo Kurdistanê koma Kadirê serxwebûnxwaz rexne li vê dikin û ji ber vê daxuyaniyê cemiyetê ve dixetin bi navê Cemiyeta Teşkîlatî İçtimaiya Kurd rêxistinekî nû çê dikin weka serxwebûnxwazê Kurd. Serxwebûnxwazê Kurdistanê cemiyetê ve dixetin û cemiyet lawaz dibe bi vê hewayê ew xebata wî jî peyderpey dişike. Lê em bala xwe bidin Cemiyeta Taliya Kurdistanê alî çapemenê de xebatekî hêja kiriye. Ez basa wî jî bikim dema me jî tije bû. Kurd keko. Kurd bas bikî ji ber ku me wexta derbas. Cemiyeta Taliya Kurdistanê bêguman alî çapemeniyê da weşanê da jî xebatekî hêje berfireh kiriye. 4 organê ku em zanin rasterast û giştî bûne ji alî Cemiyeta Taliya Kurdistanê de hatine belavkirin. Ji vana yek Kovara Jîne ku serokê wî heta hejmara 20 mesul müdürê wî heta hejmara 20 Hemza Begê Muksê bû. Piştî hejmara 20 Mendo Selîm Beg dibe xwediyê îmtiyazê Kovarê. Kovara jîn li ser hev 36 hejmar hatine çavkirin. 25 hejmarê wî weka kitêb ji alî mamosteyê berêz Mihemed Emîn Boz Hasan ve hatiye çavkirin wek 5 cilt xebatekî pir hêja ye. Lê 25 ta 36 tenê 2 hejmar, hejmara 33 hejmara 36 berdestê me hene. Hejmarê din nîne li benda akademisyen û lêkolînerê me ne ku ji qoncikê tarî ew hejmar jî derkevin û em naveroka wan jî bizanin. Weşana duyemîn Kovara Kurdistanê ku bi mesul müdiriya Mihemed Mihri Hilaf bavê Selhedîn Hilavê meşhûr felsefevan li Tirkiye gelek tê naskirin
و gelek deru dorê felsefî Selahaddin îlav weka filozofekî demê binav dikin. Bi rastî jî felsefevanekî pêşkeftî bû. Bavê wî Mihemed Mihîrî bi esê xwe Kurdê Rojelatê Kurdistanê bajarê Sinê bû. 1909 hatibû İstanbolê û li wê derê rewşenbîr û xwendevanê Kurda nas kiribû tevlî xebata kulturî û siyasiya Kurda bûbû. Ev kovara Kurdistan 19 hejmar çap bûne têda gelek dokument û belgenameyê balkêş û girîng hene. Ev 19 hejmar ji alî min ve weka Kurdistan kovara Kurdistan vê payîza çûyî ji alî weşanxana darayê ve bi tevî hemû hejmarê wî latînîzekirî û wergera wana Tirkiye îro ser hev hate çapkirin ê ku bixwazin jê îstîfade bikin karin bigîjin kovarê. Organekî dinê Cemiyeta Taliya Kurdistanê rojnameya serbestiya ku bi mesul müdirî û xweyîtiya Mewlanzade Rifat sala 1908 yani meha deh 16 meha deh 1908 dest bi weşanê kiribû. Peyderpey weşana wî qut bibe jî polîtika weşana wî biguhere jî heta 1922 ew weşana serbestî berdewam kiriye. Ez ser serbestî xebitîm weka Mewlanzade ve Rifat û rojnama serbestî wek kitêb ew xebata min di Weqfa İsmail Beşikçî da 2017 çap bû ê ku bixwazin agahîn berfireh hîn bibin dikarin ji vê pirtûkê îstîfade bikin. Dewreya sisêya ku ez nav dikim serbestî dewreya dawî piştî şerê giştî weka dema ku Mewlanzade Rifat tevlî Cemiyeta Taliya Kurdistanê dibe wek endamê Cemiyeta Taliya Kurdistanê rojnama serbestî wek rojnameyekî rojane bi girêdayî polîtika û xebata Cemiyeta Taliya Kurdistanê tê belavkirin. Rojnama serbestî li ser hev 707 hejmar hatiriye çapkirin. Yekemîn rojnameya rojaneya ku ji alî Kurdekî ve hatiye çapkirin o yekemîn rojnameya ku sermiharîrê wî sernivîskarê wî ji alî çeteyên destê tariyên İttihat û Terakî ve 1909 fehmî li ser pira Galatayê hate bi suikasekî hate kuştin hate şehîdkirin. Çapemeniya Kurd dîroka wan bigerin eger em rojnameya rojaneya Kurd dîroka wan bigerin ne ku salê notiye 1908 çap bûye yekemîn şehîdê rojnamegeriya Kurd jî Hesen Fermiyê sernivîskarê rojnameya serbestiye ku bi esê xwe Arnavut bû. Rojnameya din rojnameya ferdaya li Edenê bi mesul müdiriya û xweyîtiya Elî İlmî Fanîzade ku bi esê xwe ji mîrekê Silêmanî ne bi xweyîtiya wî mesul müdiriya wî rojnama ferda hatiye çapkirin dema ku Edene herêma Kilîkiya li bin hukma Fransayê daye bûye. Ev rojnama ferda heftê du car hatiye çapkirin li ser ev 300 hejmara zêdetir çapbûne lê mixabin heta îro xebatekî berfireh li ser vê rojnameyê zî çê nebûye. Tenê xebatekî min heye di ji alî weşanxana peywendê ve sê sürgûnê peymana Lozanê Elî İlmî Fanî Zeynel Abidin Fanî û Mesud Fanî ew her sê bira heman demî endamê Cemiyeta Taliya Kurdistanê bûn û dema ku piştî peymana Lozanê hate îmzakirin mixabin lîsteyekî nefîkirî û kesê ku bêne nefîkirin ji Tirkiyeyê bê dûrxistin lîsteyekî hate çêkirin û erêkirin ji alî Komisyona Lozanê ve ev lîste wek lîsteya 105 tê zanîn
Mevlanzade Rifat jî Elî İlmî Fanî jî Zeynel Abdî jî birayê wî Mesûd jî ev Kurd giş di nav vî lîsteyê de weka rojnamevan cî digirin. Em wî jê bêjin me wexta xwe derbas kir bi kurtayî tişê ku ser xebatê Cemiyeta Taliya Kurdistan di siha rojnamegerî de weşangerî de çapemeniyê de bi kurtayî bêjim ev eger pirsekî we hebe kerim. Na ez dixwazim cenabê te gotinên xwe dawî bêje me dema xwe ji ber ku derbas kiriye ez hêvî dikim di pêş da cardinê li ser hin mijaran dibe ku ez te em cardinê bername çêkin ji ber wî ez zêde te nagirim ez bi tenê dibêjim gotinê te yî dawî kek sayt. Gotinê min ê dawî ev e ez ser vê demê vê gavê jî berdestê me Kurd 1925 cemiyet weşan û nasname xebatekî wisa ye germe germe ez bêjim ew pêvajoya ku 1919 an jî 23 heta Lozanê em bêjin Kurda jiya ye heman pêvajo îro jî bo Kurda û Kurdistanê di rojevê da ye divê Kurd dubare vegerin dîroka xwe binêrin ew demec û soz û gotinê xweş û tal û ew kê ku wê demê leysikê ku wê demê hatine leystin gotin û sozê ku hatine kirin û paşî piştî ku îşê wan bi me xelas bûne piştî ku ji tengasî derketine dagirkerê me em bala xwe bidin ku îro jî ew pêvajoyekî gelek tê basa wî dibe gelek dişibe dema 1919 û 23 heman demê wê demê jî xerîta herêmê diguherî îro jî xerîta herêmê diguhere divê Kurd vana bizan dema ku ji alî hêzin mezin ve xerîte diguherin Kurd karin di xerîtê de xwedî ciyekî bin piştî ku xerîte guherî denge ciyê xwe de rûniştin Kurd nikarin xwedî tiştekî bin kes tiştek jî nade Kurda ji ber vê yekê Kurd vê pêvajoya ku em tê de dijîn baş bixweynin ew pêvajo firsetê gelek girîng ji bo Kurda kare bîne meydanê her wiha rîskê girîng jê nav xwe da dipê divê dubare Kurd ji bo ku bi sihet û rast vê pêvajoyê bixweynin divê vegerin dîroka xwe ya berê 100 sal û tecrüba wî û gora wî îro xeta xwe siyasetekî durist serzemînekî netewî demokratîk durist bikin û karibin yekîtiya xwe pêk bînin tu qewet bê meydanê tu dibî mihateb tu qewet nebî kes te mihateb nagire meydanê. Spas kek Saîd. Gotina dawî ew e spas dikim te firsetekî da Mamoste Henefî me bi münasebeta salvegera damezrandina Cemiyeta Taliya Kurdistanê bi Kurtî ve jî fikrê xwanî ziman lê bawekî berfireh ew tişê ku me bas kir wek kitêb haziriya wî dikim deka mêzekin heta dawiya vê salê belkî em karbî çand. Em lêviyene mala te ava bi gelek spas di serî da jî min got ez dîsa dibêjim milletê ku bi dîroka xwe nizanibin wê wan xeletiya xwe dubare û sêbare bikin ez hêvî dikim ku milletê Kurd bi taybet siyaseta Kurdistanî wê pêvajoyê baş binirxîne û îro nekeve nav wan çewtîtiyê wê demê em ê ji boy dîroka milletê Kurd dîroka Kurdistanê em ê bernameyê bi navê rûpelekî ji dîrokê em ê berdewam bikin bi hêviya ku di pêş da cardinê em hevdû bivînin kek Saîd û temaşevanên hêja mala we jî ava ku we heya vê saetê li me temaşe kir gelek spas ji we re û spas ji hevalên teknîkê re jî bimînin di xêr û xweşiyê de şev baş hetanî bernamekî dinê ku em hevdû bivînin.
شەو باش سەرچاوانە.